Niha jî ji bo ku em bertekên malbatên şehîdan li dijî tayînkirina Hatim Ebû Şeqra bizanibin em berê xwe bidin gel nûçegihana xwe Jîn Şêxmûs. Jîn dema te baş be desthilata Şamê Hatim Ebû Şeqra weke fermandarekî Firqeya 86an erkdar kiriye. Vê yekê gelek bertek û nerazîbûnên jinan li herêmê dane diyarkirin. Em niha li helwestên malbatên şehîdan jî guhdar bikin. Belê Mizgîn dema tu hemû temaşevanan baş be ji xwe piştî ku aloziya Sûriyeyê dest pê kir gelek koman xwe ava kir xwe birêxistin kirin di nava Sûriyeyê de hem jî di nava Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de yek ji wan jî koma Ehrar Eşşerqiyê bû qaşo ku serkirdeyê wê Hatim Ebû Şeqra bû yan jî em bêjin em dikarin bêjin ku weke serçeteyekî bû di nava Ehrar Eşşerqiyê de û piştî hilweşîna rejîmê êdî hêviyên xelkê Yên Sûriyê hêviya wan ew bû ku aramî li Sûriyê belav be, demokratî li Sûriyê çêbibe û êdî şer bi dawî be lê me berovajî wê dî. Mînak em bêjin li herêmên Elewiyan û Dirziyan bi hinceta ku bermahiyên rejîmê ne gelek kiryar di derheqê Elewiyan û Dirziyan de li ser nasnameyê hatin çêkirin û gelek kiryar mirov dikare bîne ziman û Mînakên herî berbiçav jî û gelek mînak ku li herêmên Sûriyê derketin piştî hilweşîna rejîmê, piştî hatina HTŞ'ê li ser desthilatiyê ku jinan tune dihesibînin, jinan weke amûrekê ku tenê di malê de dihesibînin û gerek serê wan girêdayî be. Yanî mirov dikare gelek mînakan bîne ziman û herî dawî jî di kongreya serkeftinê ya ku HTŞ'ê li Şamê li dar xist, Me dît ku kujerê zarokan, kujerê jinan û kujerê sekretera Partiya Sûriye Pêşerojê Hevrîn Xelef di wê kongreyê de amade bû, her wekî axaftina wî jî hebû. Ev kes yê bi navê Hatim Ebû Şeqra yan jî weke bi nasnav Ehmed El Hayis têye naskirin. Ji xwe beriya niha li Sûriyê hem jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek kiryarên der mirovî kirine. Yek ji wan jî kuştina jinan bû, yek ji wan jî ku girtîgehek li Helebê ava kiribû û di bin destê wan de gelek kes hatin kuştin. Ji aliyê Ofîsa Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî hate kete rojevê de yanî em bêjin weke di lîsteya terorê de tê binavkirin ya jî ketiye lîsteya terorê. Herî dawî jî me dît ku ji aliyê desthilata Şamê ve weke fermandarê Firqeya 86an li Dêra Zorê, Reqayê û Hesekê hate erkdarkirin. Em bêjin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jî li aliyê jina ve gelek bertek derketin, gelek nerazîbûn derketin. Me dixwest ku em helwestên malbatê şehîdan jî bigirin. Ji ber ku bi rastî jî destê wî di kuştina gelek Kurdan de heye. Ji ber ku ji Kurdan nefretê dikin bi taybet jî ji jinan, ji şoreşa jinan ditirsin. Yanî naxwazin ku jin pêşengtiyê bikin. Niha yek ji endama yan jî em dikarin bêjin endama Lîcneya Jinê ya Saziya Malbatên Şehîdan ya bajarê Hesekê Rewan Ebdulxefûr Şêxo me re amade. Belê heval Rewan dikarî bi kerem bikî vê derê. Dema te baş be. Baş hevalo hûn sax bin. Ji xwe me dî ku Hatim Ebû Şeqra kujerê Hevrîn Xelef û kujerê bi sedan jinan weke fermandarê Firqeya 86an hate erkdarkirin. Hûn vê yekê çawa dinirxînin, nêrînê we de çawa dibe? Belê hevala hêja ji bo ev sûcên mezin yê ku di derbara hevala me Hevrîn Xelef kir ev Hatim Ebû Şeqra em vî sûcê wî şermeze dikin û lanet dikin û em bi taybet wek malbatê şehîda wek gelên ge em jiyan dikin di Bakurê Rojhilata Sûrî em vî şexsî qet qebûl nakin û em dijî îro ro hebûna wî di hundirê Sûriyekî nû di hundirê Sûriyekî paşeroj em vî tiştî vê kesayeta hanî qet qebûl nakin ji ber dîroka wî îro ro tê xuyakirin ji tevayî cîhanê re kesekî celad bû kesekî sefah bû talanî û zehmetî û gelek di alî sivîla jî hat kişandin di derbara wî de û zarokê me Êzîdiya û jinê me Êzîdiya di bazarê Tirka hatin firotin ji bo mînaka pera. Lê qet ev însanê han em ne îro û ne sibe û ne demê pê jî em wî qebûl dikin. Ji xwe kesayetên wek wî û wek Ebû Emşe ji aliyê dewleta Tirk ve têne birêvebirin, em bêjin piştgiriyê ji dewleta Tirk digirin. Çima bi taybet jinan hedef digirin? Çima yenî ji jinan ditirsin? Belê hevala min ji ber ji îredeta jinê ditirsin, ji hebûna jinê ditirsin, ji dengê jinê ditirsin. Ditirsin dema jin pêş keve, jin perwerdekirî be, jin tenzîmkirî be li vir dewra wan nemîne. Ji ber ev kesana hatinin texrîbê bikin, hatinin civakê li ber talaniyê bibin, li ber. Belê rast e hevala hêja. Dixwazin ev tinebûnê têxin di hundirê vê civakê, civak qir bikin. Civak di ber. Mejiyekî wilo îslamî, şerîetekî wilo teng derbas dikin. Lê em dibêjin wek netewek demokrat em hez dikin her kesî bi rengekî ne navendî jiyan bike, her pêkhatî bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe bide diyarkirin li ser axa welatê xwe. Belê. Hûn di dawiyê dixwazin tiştekî bêjin, helwestê we jî guhdar bikin. Em dibêjin em ê nama hevala xwe Hevrîn Xelef bi cî bînin, em ê ked û xebata wê pîroz bikin heta roja dawî di jiyana me de. Em wek jin em ti carî zeîf nabin û em min ê got em ê nama wê di di dilê xwe bihêlin û em ê bi mejiyê şehîda jiyan bikin, bi rihê şehîda me jiyan bikin û em dibêjin jî bila serê malbata wê sax be û serê Rêberê me Abdullah Ocalan sax be ji ber ew şexsê yekemîn di cîhanê tevayî di şoreşek mezin bi navê jinê bi dar xist. Belê gelek spas. Belê Mizgîn ji xwe em bêjin di dema şerê serê kaniyê de û di dema ku bi awayekî gelekî hovane sekretera Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef hate kuştin, pê re neh kesên sivîl jî hatin kuştin. Ji xwe ev kiryarên ku di derbarê van kesan de hatine kirin bi gelek dîmenan, bi gelek aliyan hatin di gelek aliyan hatin belgekirin. Ji xwe em bêjin bi awayekî giştî nêrîn û Rexne û helwestên malbatên şehîdan bi vî awayî ne ku ti carî kesekî wek Hatim Ebû Şeqra yan jî Ebû Emşa di nava Sûriyê de û nava Sûriya nû de wê ti carî qebûl nekin ji ber ku kesayetnî wek wan rastî jî naxwazin ku serweriya Sûriyê pêk were, naxwazin ku êdî Sûriyê ber bi başbûn û aramiyê ve here. Êdî mêjiyê wan yê Olperest yê cîhadistan nas kirine ku tenê dixwazin jina tune bihesibînin, her wiha kiryarên xwe di nava Sûriyê de û di nava Bakur û Rojhilatê Sûriyê de armanca wan ya sereke ew e ku piştgiriyê ji dewleta Tirk a dagirker bigirin ji bo ku rêveberiya xweser tune bikin. Lê weke ku hevala me jî anî ziman ku bi keda xwîna şehîdan, bi saya xwîna şehîdan wê ti carî negihîjin armancên xwe. Belê Jîn gelek spas bona beşdarbûna te û parvekirina van agahiyan.